Di 13 salên şerê Sûriyê de hejmareke mezin ji xelkê koçber bûn. Ji ber şer, bombabaranê, topbaranê xelk neçar bûn ji cihê xwe, ji warê xwe, ji mala xwe koçber bibin. Derdora 7 milyon kes di nava Sûriyê de koçber bûne. Bêhtirî 6 milyon kes penaberî derveyî Sûrî bûne. 140,000 avahî hatine rûxandin, wêran bûne. Di nav de 3000 dibistan hene ku êdî kêrî bikaranînê ji bo xwendinê nayên. Piştî rûxandina rejîma Beşar Esed niha xelkê koçber hêdî hêdî vedigerine cihê xwe. Tevî ku mala gelek koçberan wêran bûye, rûxaye jî lê dîsa bi vegera xwe kêfxweş in. Hevkarê me li Şamê Hafiz Tereman rewşa koçberên vegeriyayî şopand, raportek amade kiriye û lê temaşe bikin. Piştî derbasbûna bêhtir ji heft demjimêran, Polman gihîşte garaja Herestayê. Bi xwe re bêhtir ji 50 malbatên bi temen ên ku bi darê zorê hatibûn koçberkirin ji bo bêhtir ji 9 salan ji aliyê rejîma Sûriyê ya rûxiyayî ve. Malbata Apê Useme yek ji wan malbatan bû ku bi zorê ji cih û warê xwe hatibûn koçberkirin. Îro vedigere û bi xwe re bîranînên xwe yên berê rakirine ku bandoreke mezin li wî kirine. الحمد لله يعني نحن انا بالنسبه لي الشعور اللي طلعت منه هون طلعت يعني. Spas ji Xwedê re, dema ez derketim ez ne bi hestekî xirab derketim. Ez serbilind derketim û serbilindtir vegeriyam. Spas ji Xwedê re weke xewnekê bû. Di 10-12 rojan de me tevahiya Sûriyê rizgar kir. Me gelekî bêriya cihê xwe kiribû. Tevî ku rêya me dûr bû, lê ez pê hesiyam 10 xulek bûn. Li gor rêyên ku me li wir dibirîn di navbera çiyayan de. Em di stargehekê de rûniştibûn, dûr ji hemû vê navçeyê. Bêhna gundê me û bêhna Şama me naskirî ye. Yasmîna Şamê li tevahiya cîhanê navdar e. Piraniya van pîr û kalan di şert û mercên zehmet de dijiyan, dûr ji mal û milkên xwe. Hin kes ji wan niha bê mal in, piştî ku malên wan hatin rûxandin ji encama topbarana rejîma berê ve. Hin em tiştekî nizanin, lê em dizanin ku hemû wêran bûye. Ji dema em li vir bûne de, avahiyeke min heye, xanî bi zevî re rast bûye, lê avahî hin gelek kar jê re divê. Erê wele. Wiha ji min re gotin, Hin em nizanîn Xwedê çawa dike. Xwedê ji we razî be. Mirovên bi temen di kêlîne hestiyar re derbas bûn. Dema ku wan malbatên xwe dîtin, piştî gelek sal ji dûr ketinê. Rêxistina Vejandina Hêviyê bi destpêşxeriyekê rabû ji bo piştevaniya civakê û vejandina hêviyê di dilê xelkê de. Koçber rastî gelek zehmetiyan tên dema ku vedigerin cih û warên xwe. Îro rêxistina vejandina hêviyê 50 malbat ji deverên koçberiyê vegerandin malên wan li Şama paytext. Hafiz Tereman, Rûdaw, Dîmeşq. Temaşevanên hêja mala we ava be we temaşe kir. Sibe saet 7 dîsa em ê hev re bin. Ta wê demê.